Wek wên jî zanin tecîta ser rêberê gelê Kurd Birêza Öcalan gihîştiye merhelekî gelekî mezin. Bi vê re jî dîsa gelê Kurd li ser gelê Kurd li temamê cîhanê zordestiyeka mezin heye. Dagirkerê Tirk dixwazin hebûna Kurda ji holê rakin. Di vî warî de jî berxwedana herî mezin îro em zanin li Îmralê Serokê gelê Kurd Birêza Öcalan dimeşîne. Di vî warî de gelê Kurd di zîndana de derdora 7000 girtiyê dozê PKK îro berxwedaneka mezin dirine nîşandan û ketine grêva birçîbûnê. Di vî warî de jî hûn zanin siyah bi hevalê me di zîndanê Tirkiyê de bê dem û bê dor duwarê ji bo birçîbûna mirinê bedena xwe dane ber mirinê ji bo baweriya xwe. Di vî warî de jî her ro rewşa tenduristiya wan di xeteriyê de ye. Em dîsa bang dikin ji temamê gelê me re mirovayê re jî em bang dikin ku dengê gelê Kurd, dengê dayîkê Kurd vî dengî bihesînin û tecîda Îmraliyê ji horê rakin. Rojek pêşiya rojê hevalê me ku bedena xwe dane ber mirinê rewşa wan gelek di demeka ne baş de derbas dibe em pêşiya vê mirinê bigirin û em jiyaneka azad ava bikin. Hêza gelê me heye ku rêberê xwe jî azad bike. Hêza gelê me heye ku vê lîsteke jî pûç bike û di nava cîhanê de serhildaneka mezin jî dîsa derxe meriyetê. Vî warî de banga xwe em dubare dikin. Em serokê xwe azad bikin, welatê xwe azad bikin, wîna xwe azad bikin.